Çavkaniyên dîrokê didine nîşan ku di cîhanê de ji kevintirîn pîşeyan yek jî laşfiroşî ye. Di roja me de jî her dewlet û pergalek ji bo kontrola vê yekê bi yasa û destûrnameyên taybet bergiriya xwe dibînin. Yasaya laşfiroşiyê ango nîzamnameyeke fermî di roja me de li dewletên wek Hîndistan û Bulgaristanê nîne. Lê li dewletên wek Koreya Bakur, Amerîka û Çînê laşfiroşî wek pîşe ji aliyê van dewletan ve hatiye qedexekirin. Tirkiye jî yek ji wan dewletan e ku laşfiroşî di çarçoveya yasayê de bi sînordarî serbest hatiye berdan û wek pîşe hatiye naskirin. Lê ev serbestî tenê ji bo kompleks û karkerên ku destûra wan a fermî hene hatiye dabînkirin. Ango divê ev malên seksê û bazirgan bac bidine dewletê û karkerên ku di karê laçfiroşiyê de kar dikin divê di hefteyê de du rojan derkevin hemberî Komîsyona Tekoşîna li Dijî Nesaqiyên Zuhrewî. Dîroka senter û malên laşfiroşiyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dûvdirêj e. Mala laşfiroşiya herî mezin li bajarê Amedê li taxa Xançepek li mehela Qoreyê bû. Lê di salê heştêyan de hindek malbat ji wan aciz bûn û gotin nabe ku em cîraniya wan bikin. Ji aliyê şarederê wê dewrê Turgut Atalay ve ev der hate girtin. Lê çend sal di ser de derbas bû ev senterên laşfiroşî û seksê li ser rêgeha Mêrdînê li şûnekî dinê hate avakirin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji bilî malên fermî yên kompleksên seksê, laşfiroşî wek sûc tê qebûlkirin. Li gor Yasaya Cezayê ya Tirkiyeyê ya 5237 an a bi navê Tekoşîna li hember fihûşê, jinên biyanî nikarin li Tirkiyeyê karkeriya seksê bikin. Jina ku dixwaze wek pîşe vê karê bike, divê tu nesaxiya we ya tenduristiyê nebe. Di 2018 de bi fermî 40,000 jin daxwaznameyên fermî dane dewletê û ew çaverê ne ku wesîqeya xwe ya jina gelemper ango karkeriya seksê bistînin. Piştî ku di sala 1989 an de Ew kompleksa seksê li mehela Qoreyê hate girtin, di sala 1991 an de li bajarê Amedê kompleksekî laçfiroşiyê li dervayê bajêr hate avakirin. Di vî cihê de 19 xanî hene û ji pênciyan zêdetir karkerên seksê kar dikin. Ew dibêjin xelek li me teng bûye û çavdêriya li ser me her diçe zêdetir dibe û ev zextek e. Heger ku ev der were girtin, dê di warê fihûşê de bajarê Amedê bikeve metirsî û xetereke mezin. Karkerên seksê yên fermî yên Amedê bi tevahî ji bajarên din yên Tirkiyeyê hatine vê derê kar dikin. Bi buhayê di navbera şeş û deh dolaran de Ev jin rojane bi dehan mêran re dibînin. Ew naxwazin navê xwe û rûyên xwe eşkere bikin. Di navbera wan de jinên derçoyên zankoyan jî hene û her wisa bi tevahî ew xwedî zarok in. Ev karker ji bilî vê çarenûsa xwe ji şert û mercên vê derê û sepandinan nerazî û her wisa bi gilî gazinc in. Sistem çok çok değişti. İki senedir özellikle çok. Pergela vê derê gelekî guherî. Ev du sal in zext li ser me zêdetir bûye. Em nikarin karê xwe bi dilê xwe bikin. Em nikarin muzîkê vekin. Em nikarin bi muşteriyan têkiliyeke erênî deynin. Karê me her aramkirina muşteriyan e. Lê şert û zirûfên em tê de ne ji bo karkirina me ne guncaw e. Em nikarin bikenin. Kenê me jî hatiye qedexekirin. Sizayê giran ji bo me hatiye birîn. Û malên me têne girtin. Em li vê derê wekû malbatekî ne û têkiliyê me yê navxweyî jî gelek baş in. Lê ev du sal in zexta li ser me her zêde bûye. Em bê moral in û ev yek jî bala muşteriyê me jî dikişîne. Karkerên seksê dibêjin em bi vê çarenûsa xwe re rû bi rû ne. Lê her çend dewletê bi fermî mafê karkirinê dabe me jî, sepandinên li ser me karê me her zehmetir dike û ev yek rê li ber vedike ku fihûşa dervaya bê kontrol zêdetir bibe. Çar biraziyê min hene û her wiha birayê min û dayika min nesax in û li erdê ne. Ez dixwazim ji bo pêşerojeke baş ji wan re peyda bikim, vî karî dikim. Ev kar karekî kirêt e, lê min vî karî qebûl kiriye, ez dixwazim karê ku ez dikim bi wan bidim jibîrkirin. Ez dixwazim bela zarokên min û biraziyên min perwerdeyeke baş bibînin û jiyana xwe misoger bikin, min xwe bi qurbaniya pêşeroja wan kiriye. Karê me gelek daketiye ji ber ku em bi dilê xwe nikarin kar bikin. Em ditirsin û nigeran in û moralê me jî roj bi roj dadikeve. Muşterî jî êdî xwe li me nagirin. Li gor rapora Midûriyeta Giştî ya Asayîşê li Tirkiyeyê, 15,000 karkerên seksê yên bi wesîqe ango bi destûrname hene. Li hemberê vê 85,000 karkerên seksê jî vê karê nepenî dikin. Gelek caran ev fihûşa bêkontrol dibe sedema nesaxiyên giran jî û her wisa bi tu awayê ewlehiya van jinan nîne. Yên ku destdirêjiya seksî li wan tê kirin û yên ku ji aliyê malbat û muşteriyên xwe ve têne kuştin. Genel evlerin toplumdaki yeri çok çok Ev navendên seksî ji bo civakê cihekî wan ê taybet heye. Ew kesên ku hestên wan yên fetisandî hene tên vê derê û li vê derê aram dibin. Ev kerta vê derê berî li destdirêjiya seksî digire. Li wê rê ew nesaxên derûnî li vê derê tedawî dibin û egera sûcên ku ew bikin kêmtir dibe. Bi rastî civaka me gelek têk çûye. Nûçeyên ku em seh dikin û di televîzyonan de dibînîn dilê me dixelîne. Êdî destdirêjiya seksî li zarok û pitîkan tê kirin. Laşfiroş DD daxwaz ji hikûmeta Tirkiyeyê dike da ku destkarî li ser rêziknameya wan bê kirin ji ber ku ev rêzikname êdî kevn e û ne li gor şert û mercên îro ye. Bizim tüzüğümüz Osmanlı tarihinden kalan bir tüzük. Rêziknameya kerta me ya serdema Osmaniyan e û gelek kevn e. Di salên 1803 an de hatiye amadekirin. Divê ev rêzikname biguhere û statuya me zelaltir bibe. Dîwarên navenda me gelek bilind e û zirara me nagihije civakê. Kesek ji derve me nabîne û dengê me naçe kesê. Teqez divê destkarî li ser rêziknameya me were kirin. Tüzüğün değiştirilmesi gerek. Li gor mafnasan jî rêziknameya malên laşfiroşiyê di roja îro de li gor armanca xwe nayê sepandin. Ji ber ku armanca yasaya 5237 an û rêziknameya girêdayê yasayê xwedî lê derketina van jinan e û tekoşîna li hember laşfiroşiyê ye. Günümüze uygun değil. Ev rêzikname bersiva îro nade, armanca wê parastina jinan e, her wiha astengkirina leşfiroşiyê ye. Lê îro em dibînin ku ev rêzikname wan jinan nikare biparêze, jinên ku laşên xwe difiroşin ji vê yasayê sûdê wernagirin. Uygulayıcılar dedetten faydalanamıyor. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di 15 salên dawî de kompleksên fermî yên laşfiroşiyê yên bajarên wek Erzirom, Dîlok, Enqere, Xarpêt, Qeyserî û Zonguldagê hatine girtin. Di nav kompleksa fermî ya Amedê de jî di du mehên dawî de deriyên çarxaniyên laşfiroşan hatine mihorkirin û rêjeya van kompleksan her kêmtir dibe. Lê li gor aktîvîstan fihûş ango laşfiroşî li derve her zêdetir dibe bêyî ku amarek fermî di destê wan de hebe. Laşfiroş, fihûş hem jî firotana tiryaqê zêde bûye nav gel de em wisa me bihîstiye. Wextê karxane bê girtin fihûşa derve zêde dibe yan na? Bi rastî jî her di jî geleke neyên qebûlkirin laşfiroş neyê qebûlkirin çimkî îqtidarekî ser jinê ye. Di sala 2013 de Parlamentoya Ewropayê laşfiroşiyê tevlê nav lîsteya tundiya li hember jinê û binpêkirina mafê wê kiribû. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.